Derbas bê. Ê gelo Qewlê ev qewlê Qakê ta ji birê xwe bêjim bêje ez şîrove xwe ser bêjim êdî çi digot bê mana mêvana dê qebûlkirin dê şîrovekirin rast bide. Ev qewlê ku xeber dê. Ev qewlê ku va qa tişta ya bo nahêlin. Tu dewam bike keko dev ji wan berda ma ne ew jî Bêje ev qewlê ev qewlê ku her tiştî pêşeroja me yanî ya Êzîdiya ji ber ku qewl ji bona Êzîdiya hatiya gotin ne ji bona camêrê misilmana hilawiya mesîhiya. Sihet xweş. Yekê bê bê dê û bê bava bi eş yanî di pêşerojê te bî ev Almaniya bê Helziya. Erê Helziya. Camêro evê ku ev qewl nivîsandiya. Weyla law xêr ji xwe nedîto, topik li te keto, roja eydê têr nexwaro. Wekî çima tu ji me Êzîdiya re çareserîkê nakî? Wextê ku tu zanî Muhammedê bê, wê bê pêxember Îsa bê, bê dê û bê ka çareserîkê ji min bike. Te bêje ez ê bêj birê xwe bêjim yanî ya bê ken û bê ew ji ber ku ev ê ku ev qewl derê xistiya soza Xwedê bi te re ji xêra Xwedê re ku nihay sax bûa li vir ku cînarê wî derdora wî gundê ku tê de ku misilman û filaha tehdarî lê nekiribê ji bona ku xwe li ber dilê wan şêrî nekiribê hazê vî gijî. Ya wextê ku tu hewqasî jî Dêmekî di Xwedê dihe, Xwedê di hala dinya ji bona me Êzîdiya ava kiriye û em Êzîdî wekê gotî em her nû bên şiya şivan im ya gavan im. Ê wela Xweda qusûrê neeşne ez bêm wê dinya di dîrek ez Xwedê di mehkemê û mehkemocî wekê gotî yê eboqatê min. Te dinya ji min re ava kiriye, te dinya min daye dexîl. Te dinya ji min re ava kiriye, te dexîl wekê gotî kiriye serwerê min. Ez kolê devê dexîl im, devê deriyê dexîl im, lê xemgiranê wekî Êzîdî min dinya ji te re ava kiriye. Ro soza Xwedê be derwa. Ay ay xemgirano. Vêca kekê kekê dexîl, rihê min dilê me. Ev tiştê ku ez bêjim ji we her kesî bêtir, ez ê carek dibêjim, ji we her kesî bêtir kêmasiya şexsê min e. Kêmasiya ha ha vî şexsî ya. Ya me hemû ya keko. Ji ber ku vêca ê min ne bi dev û ziman, ji dil û mejî ew êzîdiyê ku bi herdê ve narê taca serî. Yanî ez xwazim ku her kes vêca ne ji me, ji wî Yezdanê dilovan ku em şiyana ser rûyê vê herdê ber bahweriya we jê bê. Lê tiştin hene gelî camêre xaya min jê eva ya û dinyayê bi mejiyê xwe bişopînin. Bes li gotinikê gotine qelew bahwer nebin û nebê wele ji vê lê pê de dinya nina dinya heya. Dinya gelek xweş a. Ez ê bêjim Hednan Xêravayî hirmeta min ji vir û ba Xwedê Teala jê re ye. Hûn jî nikarin bibin wek Hednan Xêravayî. Hûn jî karin bibin wek Kekê Merwan. Hûn jî beşer in, hûn jî însan. Yaw çima hûn ê di bin rima min de bimeşin? Gava di min got ya camêrê misilman ev 1400 salî Vêca wan bi xwe dinya ji xwe re xweş kiriye îro li wana bieşînin Şêxê Kuweyt misilmantî ji wan pişkiriya, zavê Îngilîsana, zavê Amerîkana, zavê Kanadana xwediyê bîrê petrolê ne lê 24 siheta cinet ewa gotê de ê me jî wek cencera got dora bênderê bigerêne em li dû wan bazdin. Yaw ji bo xwe bazdin ne ji bo wan. Ka kêlîkê ji bo xwe bazdin bê ma ji bazdana.